Tevgera siyasî ya jinan a Sûrî daxuyaniyek bi boneya cejna Newrozê daxuyaniyek belav kir. Têde pîrozbahî li gelî Kurd bi giştî kir. Bi vê boneyê û daxwaza çareserkirina dosyeya Kurdî li Sûriyê kir. Di daxuyaniya tevgera siyasî ya jinan a Sûrî hatiye ku cejna Newrozê tê lê gel destpêka hatina buharê û nûkirina jiyanê lewma ew di tevgera siyasî de ya jinan a Sûrî pîrozbahiyê li gelî Kurd dikin bi vê boneyê. Daxuyaniya Naborî hêvî kir ku gelî Kurd azadiyê bibîne her wiha ji zilm û fişara rejîmê û desthelata daran yên ku ahenga Newrozê qedexe dikirin xelas bibin. Tevgera siyasî ya jinan a Sûrî kiryarên li dijî Newrozê şermezar kir. Her wiha pabendiya xwe bi nerîna xwe ya siyasî ji bo avakirina Sûriyayeke demokratîk hevbeş tekeskirin. Tevgera Navborî di dawiya daxuyaniya xwe de behsa giringiya dosyeya Kurdî li Sûriyê kirin ku bi gotina wan tu çareseriyek li Sûriyê peyda nabe eger negehêne rikeftinekî tê de mafê hemiyan parastî be.